Êvara we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Rave. Temaşevanê me di dîrokê de Kurdan gelek serhildan û şoreş dane destpêkirin û ji bo serxwebûnê jî canê xwe feda kirine. Lê dema ku serkêş yan jî serokê wan şoreşan dihate şehîdxistin çirûska wan şoreşan vedimiriya. Dewleta Tirk a dagirker û bi hevkariya zilhêzên cîhanê bi herman ermanca ermanca ji holê rakirina Kurdan temaşevanê me di nehê cotmeha sala 1998 de bi komployeke navnetewî li dijî Rêber Apo ku ew ji Sûriyê derxistin pajî jî Rêber Apo dîl hate girtin. Lê çirûska ku Rêber Apo dadabû nehate vemirandin. Prova jî wê yekê Kurdan yan jî em bêjin her kesî îdî fikr û felsefeya Rêber Apo nas kir û li cîhanê belav bû û Kurdan got hûn nikarin roja me tarî bikin. Li aliyekî din jî temaşevanên me di heman wexta salvegera komployê de di nehê cotmeha 2019 de jî dagirkeran êrişî her du bajarên me Serê Kaniyê û Girê Spî kirin. Gelo ev dîrokaya tesadif e yan jî dagirker yan jî dijminê Kurdan dixwazin mesajên çawa bidin me? Temaşevanê me ev her du mijarana an ku komploya nehê cotmeha 1998 li dijî Rêber Apo him jî salvegera êrişa li dijî Serê Kaniyê û Girê Spî mijarê me yê xeleka vê heftiyê ne. Ev mijarana jî xwe ji mêvanê xwe yê rêzdar Silêman Îsa endamê Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyeyê li stûdyo mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî birêz. Êvar baş ji we û temaşevanê we re. Gelek spas. Ji xwe diriya Skypeê re jî birêz Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê ew jî diriya Skypeê re mêvanê me ye. Êvara te baş be birêz. Êvara te û hemû temaşevanan jî baş be. Gelek spas. Birêz Silêman em ji ba te dest pê bikin. Yanî ev 25 sal in bê navber komployeke dijwar di şexsê Rêber Apo de li dijî gelê Kurd tê meşandin. Di roja me ya îro de em nas bikin yanî ka ev komploye gihiştiye çi astê, metirsiya wê çi ye? Rastî wextê dibêje komplo Tiştekî dervey hemû pîvan e. Komplo ji bo çi çêbûye? Wextê siyaset ê dewletê wek we gotî ê zirhêz pêşiya siyaseta wê tê girtin, berê xwe didê çi? Berê xwe didê komplo. Û berê xwe didê kesayetên aktîv di civaka de û karin guhertina ser asta cîhanê pêk bênin. Ji vê yekê jî em karin bêjin, Çima komplo hemberî Rêber Apo? Wek em dizanin berî 1998 wa de di Rojhilata Navîn de projen hatin pêşkêşkirin. Projek jê proja Konfederaliya Demokrat a Rojhilata Navîn a Rêber Apo temsîla wê dikir, dixwest aramî û hedariyê di nav miletê Rojhilata Navîn de bênê, wekhevî û demokrasiyetê di Rojhilata Navîn de pênê. Ya dî jî Rojhilata Navînî mezin a proja dewletên desthilatdar ê ku Amerîka rêvebirî jê re dikir ku Rojhilata Navîn bikişênê sedsalekî dî ji şer û pevçûnê navxweyî û parçekirinê. Ji vê yekê jî ji bo pêkanîna vê proja way qirêj di Rojhilata Navîn de astengiya li pêşiya xwe kî didîtin Rêber Apo didîtin. Di di vê de jî em dimeyzênin di wê demê de em hinkî bênin bîra xwe em zanin dewleta Tirk tehrîd kirin ser meselê êrîş ser Sûrî, hêzên xwe ser sînora kom kirin, NATO hin weke gotî amadekariyên xwe yê leşkerî di Behra Spî de, hin tehdîdat li dûv tehdîdatê, gelek dewletê ê desthilatdar ê got siyasetên wanakê ji bo Rojhilata Navîn re tehlûke tê hebin, hemûka xwe topî ser hev kirin û karîbûn di encama vê komplo de weke em tev zanin Rêber Apo di karekî derveyî. Zagonên mirovayî de, zagonên hiqûqî de ê cîhanî ê va dewleta bi xwe ser imze kirî ji ji Sûrî derxin û bikişênin cîhan tev derî xwe û azmanê xwe li pêşiya wê bigirê bi taybet Ewropa. Ewropa ya ku em tev zanin ku dixwazê yan xwe pênasî dikê in û ew welatekî ji bo kesên siyasî re, kesên mafê mirova re, kesên yanî van tiştê pîroz xwe pênasî didê in û ji bo va kara re mafê Mafê didê însana ku di wir de kar û xebatê xwe dewletna demokrat dine xuyanî kirin û qaşo dibêjin em mafê mirovan nas dikin û em însana diparêzin ji tehlûkê em çi dikin em dimeyzênin di wê demê de Ewropa bi giştî ne bes deriyê xwe heta azmanên xwe jî pêşiya Rêber Apo girtin wek em tev zanin. Bûn şirîkê vê komployê jî birêz. Ekîd şirîkatiya wan ne bes ne pêşwazîkirina Rêber Apo ya dî meselê pîlan de. Yanî timî em zanin Ewropa di ji bo Rojhilata Navîn were wek em tev jî zanin tê pênasîn bi erdingariya pîr yanî a extiyar. Rastî ev karê Ewropî ser Rojhilata Navîn û ser miletê cîhanê tênê bîra me çi rola şamana demara dema Somera de. Çawa karîbû hemberî dayika xwedavend pîlana deynê mirovayiyê bikişênê tarîbûneke ji desthilatdariyê û kuştinê û û va karên xerab ê em zanin zêdeyî 5000 sal berdewam dikin. Ewropa jî di di mesela Rêber Apo de û di meselê ê Rojhilata Navîn û ê cîhanê de rola şamana lîst. Tirsek bû li ser wê. Yanî mabûna Rêber Apo tirs bû li ser hebûna wan. Tirsek ser projeyê wan qirêj ji bo cîhanê û Rojhilata Navîn re bi taybet. Û wek em zanin riya wek bi erebî dibêjin Terîq el Herîr di Kurdistanê re derbas dibe. Riya go ticareta cîhanê tev tê re derbas dibe Kurdistan e û Kurdistan jî ew cihê ku însan tê de dîroka însaniyetê jê hatiye damezrandin û tê re derbas bûwe. Ji ber wextê niha îro em em li bin axa Kurdistanê lêkolîn dikin yan meselen girek yan cihekî dîrokî derdikevê, tu dimeyzênê dîroka însaniyetê tevî di Kurdistanê de heye. Şûnpêyê wa baş xerab di Kurdistan re derbas bûye. Fe ji vê yekê jî em dimeyzênin ê Kurdistan dagir bike yan Kurdistan dûrî dîrokê xê Rojhilata Navîn tevî dagir dike û Rojhilata Navîn dîsa dikişênê şerekî bi gelekî qirêj. Wek em zanin ew deriyê Rojhilata Navîn ê ku ji aliyê Xerbê ve, ji aliyê Tirka û Ewropa wa ve derbasî Rojhilata Navîn bibin, ew derî Kurdistan e. Ji ber vê yekê jî ew aramiya di hindir wê Kurdistana Navîn de, di hindir wê Kurdistan de dibînin tehlûke ser projeyên wan xerab ê Rojhilata Navîn. Baş e. Birêz Silêman em mafê Birêz Mihemed Haco jî nexwin. Em harin bawî careke din te vegerin. Birêz Mihemed careke din êvara te baş be. Te jî nîqaşa me helbet guhdar kir. Em bên ba te yanî di salvegera destpêkirina komployê dijî serok Apo de yan jî Rêber Abdullah Ocalan de di wê rojê de êrişî serê Kaniyê û Girê Spî kirin. Yanî birêz Mihemed ez dixwazim wê yekê bipirsim. Yanî ev yekaya tesaduf e yan jî plankirî ye. Ana destpêk em dixwazin di rêya bernama we û televîzyona Rojava TV re silavê xwe ji bo hemû temaşevanan pêşkêş dikin. Di heman demê de çaremîn salvegera dagirkirina bajarê Serêkaniyê û Girê Spî em bi tundî vê şermezar dikin. Weke we destpêkê amaje pê kir, dewleta Tirkiye dagirker tev de dizanin ku zemînên şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji fikr û ramanê Rêber Apo hatiye. Her çendî ku şoreşa Rojava pêşketin û destkeftiyên gelekî mezin bi dest xistin, xwestin di riya êrîşan re, xwestin di riya komên çekdar re ew destkeftiyên gelê Kurd têk bibin. Bajar bajarê Serê Serêkaniyê jî ne carek bû ku rastî êrîş û gefên dewleta Tirkî hat. Weke hûn û temaşevanan jî dizanin ku li Serêkaniyê 2012 de jî rastî êrîşekî çekdar û piştgiriya rasterast ji aliyê dewleta Tirkî zêdetirî 100 ketîbeyan êrîşî bi navê Cebhet Nasra û navên cuda êrîşî bajarê Serêkaniyê kirin. Êdî dîsa jî em dikarin bibêjin bi bi piştgiriya Tevgera Azadiya Kurdistanê bi keç û xortên Kurdan yên Rojavayê Kurdistanê ew bajar ji aliyê çeteyan ve hate rizgarkirin. Her çendî dewleta Tirkiyê xwest bi çeteyan ev destketiyên ku min serî de jî got bi fikr û ramanê Rêber Apo bi keda 20 salan yê ku li Rojavayê Kurdistanê dirêj kiriye hatiye avakirin, Xwest ku wê temamî rake ji holê. Em wekî gelê bajarê Serê Kaniyê êrîşa li Serê Kaniyê di 2019 de nehê cotmehê de dema pêk hatiye yekser bi bi berdewamiya komploya navnetewî em didin girêdan. Bira tu kes nebêje komplo cuda hatiye û êrîşa ser Serê Kaniyê cuda ye. Gelê Kurd bi tevahiya cîhanê berê jî hatibû gotin. Komploya li dijî Rêber Apo ne komployeke kesayetî ye. Komploya li dijî hemû gelê Kurd e. Êrîşa li ser Serêkaniya û Girê Spî di 2019 de wê yek isbat kir ku dewleta Tirkiye di nehê cotmehê de xwest careke din ê wê komploya Rêber Apo ya bi ser wî de pêk hatî berdewam bike û bi rengekî berferehtir êrî bajar û bejahiya Kurdistanê dagir bike. Ji bona wê jî em nikanin, dibe her kes bizanibe, ne tesaduf e, dewleta Tirkiyê çi êrîşên xwe li Rojavayê Kurdistanê çêbike, dîroka êrîşa wê, dîroka tehdîdatê ku dike, gefên ku dixwe, tu carê dewleta Tirkiyê wes û tesaduf nake, hemû mijaran dîrokê bi hev ve girê dide. Weke em tev de dizanin, dibe em jî wekî gelê Kurd, di komploya navnetewî ya ku di 98 de pêk hat û her tim me digot pêwîst e gelê Kurd li beramberî wê komplo bêdeng nemîne, çalakiyan li dar bixîne, tişta pêwîst ji bo azadiya Rêber Apo pêk bîne. Me dizanibû ku hetanî ev komplo li ser Rêber Apo berdewam bibe, wê êrîşa dewleta Tirkiyê jî ne tenê li Serêkaniyê, em ana 2023 de ne, hûn tev de zanên îro jî û beriya du rojan jî gefên dewleta Tirkiyê berdewam kirin. Em dîsa jî hêdî hêdî ber bi komploya navnetewî yan nehê cotmehê de dikirin, gefên dewleta Tirkiyê zindî ye. Zindî ye, dixwaze dîsa jî êrîş û gefên xwe li ser herêmê tund bike û dîsa careke din ê bikaribe bejehiyeke xwe ji Rojavayê Kurdistanê pêk bibe. Ji bo jî em nikarin bêjin ev gefên dewleta Tirkiyê, êrîşên dewleta Tirkiyê di nehê cotmehê de tesaduf e, em yekser bi komploya navnetewî didine diyarkirin. Çawa jî ez dixwazim vê jî bêjim, çawa ku di nehê cotmeha sal 1998 de dewletên navnetewî destek dane dewleta Tirkiyê ku Rêber Apo ji Sûriyê derbixînin û ku destpêkirina komplo dane destpêkirin û hemû dewletên navnetewî bi taybet NATO de hevkarê vê komplo bûn, em dîsa jî dibêjin radestkirina û bajarê Serêkaniyê û erêkirina ku dewleta Tirkiyê bi wan çeteyan, bi wan silehê herî giran êrîşî bajarê Serêkaniyê bike, dîsa jî yên ku di 89 de Bibûrin 98 de erê kirin ku dewleta Tirkiyê vê komplohanê li dijî Rêber Apo bide meşandin, ew dewlet li heman demê bû jî ku destûr dane dewleta Tirkiyê ku êrîşî bajarê Serêkaniyê û Girê Spî bike. Ji bo jî em tesaduf nabînin jî û dîsa jî ev niha nehê cotmehê berî piştî çend rojan em tesadufe wê rojê jî tên ku bi dewleta Tirkiyê wê dîsa jî êrîş bike û êrîşî xwe li ser Rojavayê Kurdistanê bê navber berdewam dike. Belê. Belê bên ba Birêz Silêman Birêz Mihemed Haco behsa êrişên berdewam yan jî behsa dîrokên tesaduf dike. Yanî em bêjin êrişên ku li dijî Kurdan û Tevgera Azadiyê bi berdewamî berdewamî têne meşandin Birêz Silêman çi girêdaya wê bi komploya li ser serokatî heye? Yanî belkî birêz Haco got tişkî dewlet dikin ne tesadufî ye. Komplo pîlankirî bû. Ev êrîşên hat di eynî rojê de ew jî pîlan in. Bi pîlankirî ev mesan êrîşa ser Serêkaniyê û Girê Spî peymana dijî Şengalê bi hikûmeta Iraqê û QDP'ê re di eynî rojê de ev hemû. Pîlan in. Yanî dixwazin di hafîza Kurda de bikolin roja nihê têrmihê ev roja hanakê rojeke divê timî Kurd tê de felaketa bibînin, timî Kurd tê de bûyerên giran bibînin, timî Kurd tê de komplo xwe nû bike. Fe ji vê yekê jî em dimeyzênin ev ev dîrokê hew ev dûbarekirina va pîlanê hanakê berdewamkirina ji ji komploa nozdê nihê têrmihêre ye. Fe ji vê yekê jî em dimeyzênin ev komplo heta roja îro berdewam dike bi rengereng. Ev komplo di gelek aliya de Civaka Kurd hedef û armanc digirê. Di di va di ev komplo meselen di hemû alî de hedef digirê civaka Kurd têk bibê him di aliyê siyasî de, di aliyê eskerî de, di aliyê diplomasî de, di aliyê civakî de. Ji vê yekê jî em dimeyzênin êrîş bi gelek renga Piştî komplo ser civaka Kurd hatiye kirin, ser civaka em bêjin Kurdistanî giştî û him civaka Rojhilata Navîn û di nav de civaka Ereb jî. Belkî em alîkî bêjin, belkî hinek bêjin weke rengekî xeyalî nêzîkî komplo dibin, heta di aliyê hunera xwe de. Ew meşrûiyeta diriya fîlm û miselselatê xwe re ê qenewatê erebî ê ketine bin tesîra şerê taybet ê dewleta Tirk de ê meşrûiyeta fuhûşê, meşrûiyeta muxederata, meşrûiyeta kuştinê kesayetên xerab wanakê bikine mînak ji civaka re, ji gênca re. Ji vê yekê jî em dimeyzênin civaka civaka Rojhilata Navîn, a Kurdistanî taybet û a Ereb bi şiklekî giştî roja îro derîba vê komployê didê. Fe çi qasî ev komplo berdewam bike, çi qasî em û miletên herêmê ê mentiqê giştî got em xwe li ser esasê Fikrê azad ê Rêber Apo em xwe perwerde nekin, xwe birêxistin nekin, em ê nikaribin vê komplo têk bibin û birina vê komplo jî. Birêz Silêman ez wê yekê bêjim yanî tu dibêjî niha em bêjin mînak belavkirina fuhûşê di nava ciwanê me de yan jî dixwazin exlaq wa bên exlaq bihêlin hem jî dema dawiyê de belkî hûn dibînin plankiriyê yan jî bi siyasetî devera me vala dikin koçberî dane destpêkirin. Yanî tu dibêjî ev jî rengekî komployê ye li ser civaka Rojhilata Navîn ku tê meşandin. Ekîd e. Mesela em mezênin belkî Yanî heta şerê xwezaya me tê kirin, heta şerê çanda me tê kirin birêz. Yanî ez dixwazim gotina şairkê Ereb bên me bîra xwe. Û bê ji temaşevana re bêjin, dibêje inema el-umemu exlaquha, in zehebet exlaquhum zehebû. Dibêje netew hemû bi sincê xwe ne, bi exlaqê xwe ne. Bi wextê exlaqê wa çûn ew jî têk çûn. Taban hedefgirtina Derxistina ciwana û koçberkirina ciwana ji ji Kurdistanê bi taybet ji Rojavayê Kurdistanê dixwazin civakê têk bibin. Ji ber em wek em zanin û her kes zanê ciwan dînamîkiyeta jiyanê ne. Dînamîkiyeta her karî ne. Wek em zanin Birêz Apo jî Birêz Ocalan dibêje, dibêje me bi ciwanî dest pê kir û em ê bi ciwanî serkevin. Fe ji vê yekê jî em dimeyzênin ciwan hedefekî esasî ne ji vê komployê re. Yanî va ciwane heta ji wawerê dûrî rastiya wa bixin, dûrî heqîqetê bikin, dûrî exlaq û çanda xwe bikin, dûrî her tiştê xwe yê resen bixin ji bo karibin bi wa bilîzin û wextê civak ciwanê wê têk çûn civak serê 100% wê têk çî. Fe ji vê yekê jî ev komplo gelek renga De şerê civaka me dike, şerê însanê me dike, dixwaze ew girêdana civakê bi hev re, ew exlaqê. Civakê êgo wek em zanin civaka exlaq tê de hebe koletiyê qebûl nake. Fe ji vê yekê jî em dimeyzênin dijmin heta jê tê meselê em zanin meselê mewadê hişbirinê meselê propaganda ji fuhûşetê re meselê çî hemûkî heta jê tê Dixwaze civakê derbasî roj Rojavayê Kurdistanê û û herêmê tevî bike ji bo civak jev kevê exlaq goçûn civak nema. Baş. Belê. Birêz Heco careke din vegerin van te. Yanî li hemberî van êrîşan û di nav de dagirkirina herêmên me yên Kurdan e him jî em bêjin girankirina tecrîdê Li hemberî wê jî bêdengiyeke cîhanî heye birêz Haco. Yanî ev ne nîşaniya hevkariyê ye bi dewleta Tirk re ku herêmê me jî têne dagirkirin û tecrîdeke giran li ser serokatî tê meşandin. Bi taybet di herzî salên dawiyê de jî ne parêzer ne jî malbat dikarin tîkeliyê pêr bikin. Tu vê yekê çawa dixwîne? Ana ji xwe dewleta Tirkiyê bi tena serê xwe wê nikanibe ev qas êrîş û tecrîda li ser Rêber Apo berdewam bike. Ji xwe weke me got yanî NATO bi temamî di pişt wê de ye. Rûsya jî car carna piştgiriya wê dibe ku ne bi rengekî rasterast be lê di bin tawlê de jî aşkere aşkere destekdayînekî wê heye yanî. Ji bona wê Ew hêza dewleta Tirkiyê tune ye ku li hemberî Tevgera Azadiya Kurdistanê û Hereketa Azadiyê û ya ku Rêber Apo ava kiriye bisekine. Eger dewleta Tirkiyê pir cara di ragihandinê xwe de propaganda dike, dibêjin em ê Tevgera Azadiyê îsal ji xwe tune bikin, ber bi dawiyê ve hatin. Ev vana em em di salên heşteyî de van gotinên dewleta Tirkiyê dibîstin jî ji bona ku destekên derve rasterast hîn bêtir bibe alîkar. Ji xwe bengawazî kir jî yanî beriya çend roja jî gotin Em destekê dewleta dixwazin ji bo ku em şerê li dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê û him jî Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji bo wê jî em dewleta Tirkiyê eger ne bi alîkariya NATO be, eger ne bi alîkariya Rûsya be wê nikaribe van êrişan û va tecrîda li ser Rêber Apo berdewam bike. Armanc ji tecrîdê çi ye? Ji bona ku bikaribe Pêşxistina şoreşa Rojavayê Kurdistanê ne tenê Rojava heman demê li Bakur û Başûrê Kurdistanê jî ev guhertinên ku di sedsala 21 de çêdibe ku rola gelê Kurd tê de heye ew guhertina ku îro Rojhilata Navîn çêdibe Rêber Apo beriya wê Pîlan jê re kiriye, beriya wê proje jê re daniye, projeyekî amadekar jê re daniye ku riya hilbijartina, ku riya çareseriya ev krîzên ku îro çêdibe di Rojhilata Navîn wê çawa xwe jê bê derxistine, wê gelê Kurd di kîjan lîsteyê de cihê xwe bigire, wê çawa xwe ava bike, bi temamî amade kiriye. Ê ji bona ku dewleta Tirkiyê bikaribe hîn jî perspektîf û analîz û nerînên Rêber Apo ji derbarê pêşketinên heyî ku îro li ser erdê Rojavayê Kurdistanê û Başûr çêdibin agahî neyên dayîn, perspektîf neyên dayîn, ev tecrîd berdewam dike. Ji bo jî ev tecrîda li ser Rêber Apo em weke ku me got çawa komplo li dijî Rêber Apo ne şexs kesayet hate girtin, Tecrîda li ser Rêber Apo ew tecrîda li ser hemû gelê Kurd e. Em tev te dizanin xilasiya Rojavayê Kurdistanê, destkeftina parastina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi dawîkirina tecrîda li ser Rêber Apo ye. Em ê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê wê her tim xeterî li ser me hebe hetanî ku tecrîda li ser Rêber Apo berdewam dike. Hem jî wekî gelê Serêkaniyê jî me ew ew yek jî gotiye, rizgarkirina Serêkaniyê, Vegera xelkê Serêkaniyê bi dawîkirina tecrîda li ser Rêber Apo ve girêdayê. Em du mijara nikan cuda dest bigirine dest. Ji ber her du jî bi hev ve girêdaye, bi binerîna Rêber Apo, bi perspektîfên Rêber Apo dikane xelk vegerin bajarê xwe, dikane projeyekî aşitiyê li Rojhilata Navîn bi taybet li Tirkiye û Kurdistanê bête destpêkirin. Lê mixabin jî Ev tecrîda ku li ser Rêber Apo berdewam dike, em dibînin jî ku hedefên dijmin tê de hene, hedefên gelekî mezin in jî, qirkirina gelê Kurd e, nehiştina nasnameya gelê Kurd e. Ji bo wê jî ji gelê Kurd hemû tê xwestin ku li hemberî vê tecrîda li ser Rêber Apo bêdeng nemînin, ne tenê di mehê cotmehê de, ne tenê em bibêjin di rojên 15 Şubatê de, di rojên ku wisa bîranîn ango salvegerên ku Tirkiye êrîş kirine em em Tenê mijarên komplo û tecrîda li ser Rêber Apo têxine rojeva xwe. Her roja me, her tekoşîna me dibe em mijara tecrîda li ser Rêber Apo têxine rojeva xwe. Em bikaribin ji bo bidawîkirina tecrîdê çi ji me lazim e, çi ji destê me bê. Kurd li Rojava dibin, li Bakurê Kurdistanê dibin, li Başûr, li derveyî welat dibin, her kesekî ku li destê xwe dêne ser wijdanê xwe, ev zêdetirî çend salan e tecrîdekî giran li ser Rêber Apo heye. Dibe em bi hev re çi ji destê me pê xwestin em vê tecrîda Rêber Apo bi dawî bikin û em ji dewleta Tirkiyê re bibêjin ku Rêber Apo ne bi tenê ye. Îro Rêber Apo dema ku te girt rewşeke cuda hebû lê îro bi fikrê xwe, bi îdeolojiya xwe, bi paradîgma xwe milyona kes milyona kes bi milyona îro piştgiriya vê fikr û ramanê Rêber Apo dikin. Tecrîda li ser Rêber Apo ew tecrîda li hemberî milyona kes bi hemû pêkhateyên xwe. Ji bona wê jî îro em bala xwe didine je dema li Rojavayê Kurdistanê çalakiyên şermezarkirina tecrîda li ser Rêber Apo çêdibe ne tenê gelê Kurd pêşengtiya wê wê meşan dikin, pêşengtiya wê serhildanên hanê dikin. Kurdên wê, Erebên wê, pêkhateyên hemû Rojavayê Kurdistanê Rêber Apo ji xwe re wekî rêberê gelan dibînin, wekî rêberê netewaya demokratîk dibin. Projeya Rêber Apo ji bo hemû gelê Rojhilata Navîn bû. Bi taybet jî îro Şoreşa Rojava me gelek sûd jê girt. Eger em tev de dizanin ger ku ne paradîgma Rêber Apo be, ku ne ne nerînên Rêber Apo be, dibe ku em anha ne tenê Serêkaniyê û Efrîn û Girê Spî bihata dagirkirin. Dibe ku ana tevahiya Rojavayê Kurdistanê di destê dagirkeran de ba, di destê em bibêjin mixabin Kurdên ku rasterast destekê didin dewleta Tirkiyeyê. Ji bona wê jî em ji gelê xwe her tim vê jî dibêjin. Ji bona vegera Serêkaniyê, ji bona vegera Girê Spî, vegera Efrînê em bi azadiya Rêber Apo ve girê didin. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em bi dest nexînin, em ê nikarin behsa tu destkeftiyên gelê Rojavayê Kurdistanê bikin jî. Baş. Birêz Silêman em gelek caran Kurd dibêjin çima Amerîka, Îngilîstan, Ferensa û welatên din li hemberî vê komployê bêdeng in. Ma ne ew bûn ew welatanê ku ev komploya han bi xwe wan plan kiriye? Rastî wek we gotî komplo hemberî Rêber Apo komploka navdewletî bû. Ev dewletên ê desthilatdar û ê dixwazin civaka Rojhilata Navîn bi taybet dûrî dîrokê bimênê, dûrî pêşketinê bimênê, dûrî zanistiyê bimênê, komplok hemberî Rêber Apo pêk anîn. Fe ti cara ev dewletê hanakê wê nebne arîkar ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo. Ema em wek meselan wek însiyatîfa azadiya Rêber Apo diriya têkiliyê xwe re bi miletê va dewleta re. Bi mileta re. Meselan em meyzênin îro karê ji bo azadiya Rêber Apo a fîzîkî re tê kirin di asta cîhanê de karekî herî aktîv e. Ji Başûrê Efrîkya bigire heta derbasî Emrîkya Latînî bê, heta derbasî Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîkya bê, heta derbasî Hindirwê Ewropa bibê. Fe ji vê yekê jî ev dewletê desthilatdar heta ji wawerê wê proja Rojhilata Navînî tevlûhev wê bidine pêş, naxwazin ew Rojhilata Navîn a konfederal a ku miletê wê karibin xwe tê de îfade bikin têk bin. Ama em mezênin tersê va dewleta, ev dewletê hanakê miletê wanakê, gelek sendîqê wanakê, saziyên way ê mirovayî, saziyên wan ê hiqûqî, şexsiyatên way navdêr, Hemû jî ew jî di têkiliya de ne wa jî rastiya fikr û felsefa Rêber Apo nas kiriye. Fe ji vê yekê jî gereke çawa komplo navdewletî bû, gereke kar û xebat jî navnetewî bê. Hemû netewe, hemû milet, hemû însanê azadîxwaz, însanê ji bo demokrasiyetê re, ji bo azadiyê re tekoşîn dikin, gereke em bi hev re dest bi dest kar bikin ji bo em karibin azadiya fîzîkî a Rêber Apo rokê berî rokê em em pêk bênin ji ber ev azadiya fîzîkî a Rêber Apo simbol e ji bo azadiya însan re. Ji ber em zanin ev komploa hemberî Rêber Apo çêbûyî ji bo têkbirina hêza demokrasiyetê û azadiyê di cîhanê de. Fe ji vê yekê jî gerek e. Em karê xwe bi hemû mileta re, bi hemû însana re, bi hemû saziya re, bi hemû kesayetê navdêr re ji çi kesê rewşenbîr bin, kesê hiqûqnas bin, kesê rojnamevan bin ê bi nav û deng di asta cîhanê de em tewasulê bi wan re dikin û em hîn jî karê xwe xurttir bikin ji bo em karibin Tesîrekê li nerîna va dewletê ha bikin ji ber em zanin dewleta Tirk gardiyanek e. Li ber Îmralî gardiyanek e. Biryara biryara Îmralî û a tecrîdê ser asteke navnetewî û ser asta NATO a nakê tê standin. Ji ber em zanin Di va salê her sên salê dawî de ê weke we anî ziman tecrîda a weke gotî a herî giran ser Rêber Apo em mezênin çi qasî şer di cîhanê de pêş ket. Ji Azerbaycan bigire heta tu bigihê Yemenê heta tu bigihê Lîbyayê heta tu bigihê gelek welatên dî Meselan em dimeyzênin şer û komplo hemberî mileta xwe didê pêş. Fe ji vê yekê jî ev tecrîda hanakê bi şiklekî dîrekt bê ew weke bibêjin an dîrekt bê bi komplo ve girêdayîne û bi tecrîda ser serokatî ve girêdayîne ev bûyerê hatibin. Fe ji vê yekê jî Em meyzênin ev komplo hanakê hemberî Rêbertî komploka navnetewî bû û erê belkî şexsê serokatiyê de em weke Kurd nesîbê xwe jê dibînin ema di rastiya xwe de hemû kesê ji bo azadîxwaz û tekoşînê ji bo demokrasiyetê re dikin ji bo welatê xwe re heta ew partîn û saziyên Ê keska ê go ji bo parastina xwezayê re ew bi xwe jî tesîra xwe dibînin ji vê komployê. Ji ber fikir û ramanê Rêber Apo fikirekî şamil e. Yanî her tiştî di hundirûyê xwe de digirê, her tiştî rêzgirtin ji her tiştekî ser wê vê erdingariyê re ji ji xwezayiyê bê, şînkayiyê bê, ji ji avê bê, ji her tiştî bê rêz jêr digirê û mafê wê di diyê de. Fe ji vê yekê jî her însanekî dixwazê nirxekî mirovayî pêş bixê, nesîbê xwe ji vê komployê girtiye. Fe ji vê yekê jî gerek e em dengê xwe Bi dengê wa re yek bikin em karibin cîhanê ji vê tehlîka hay mezin a ku pê re rû bi rû dimênê hemberî va hêzên desthilatdar ê ku dixwazin hemû xêra tê cîhanê tevî bikine xizmeta kesayetên xwe de, sîstema xwe de, azadî û demokrasiyetê têk bibin, xwezayiyê têk bibin, her tiştî têk bibin. Fe ji vê yekê jî Em dimeyzênin belkî di van mehên dawî de di gelek welatên Ewropî de sendîqayên karkera wanakê wa jî erkek girtiye ser xwe kar û tekoşîn ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo re û him xalên gelek xalên ji fikrê Rêber Apo bikine hedef û armanc ji bo kar û xebatê xwe yî pêşerojê re jî. Baş e. Em ê vegerin careke din li ba birêz Mihemed Haco. Birêz Mihemed em dixwazin rewşa serê kaniyê ya dawî nas bikin piştî dagirkeriyê yanî dîroka serê kaniyê gelekî kevnar e weke nimûneya bi hevrejiyaniyê dihate naskirin. Lê piştî dagirkeriyê rewş hatiye guhertin niha halê hazir rewşa serê kaniyê çi ye birêz Mihemed? Nenî ez dixwazim vê bibêjim ji bo rewşa Serêkaniyê ana ji rewşa Efrînê ji rewşa Girê Spî ne cudatir e. Dagirker yek e, hişmendî yek e, dewleta Tirkiyeyê ye ya ku dijminahiya xwe di dîrokê re bi gelê Kurd re heye. Serêkaniyê weke hûn tev de û temaşevan tev de jî dizane. Piştî ku di sala 2012 bi temamî ji aliyê çeteyan hate rizgarkirin, Hetanî 2019 di bin serweriya Rêveberiya Xweser bi bi fikr û ramanê Rêber Apo bû, projeyeke biratiya gelan, em dikarin bêjin ji Kurdan, ji Ereban, ji Suryaniyan, ji Tirkmenan, ji Çerkezan, ji Êzidiyan, ji hemû pêkhateyan ku di va bajarekî weke rastî jî nimûneya Rêber Apo ku fikrê xwe çawa ke biratiya gelan di vî bajarî dihate avakirin. Xweşbûna Serêkaniyê, dîroka Serêkaniyê rastî derxiste holê. Ne beriya Şoreşa Rojava ku dema hikûmeta Sûrî dagir kiribû, serwer bû li wê yekê, ne jî ana. Serêkaniyê dîroka xwe yekem car rastî em bibêjin li rastiya xwe derxist, mafê hemû pêkhateyan da. Çanda hemû pêkhateyan parast. Çanda Til Helefê ya ku sedema Nolîtîkê de çawa pêşengtiya hemû çanda mirovahiyê kir, di dema rêveberiya xweser de dema ku li serê kanî bû ew çand hate zindîkirin. Ew jî em dîsa jî dibêjin bi bi fikr û ramanê Rêber Apo ve hatibû girêdan. Ana piştî ku dewleta Tirkiyê çar sal li ser dagirkirina bajarê Serêkaniyê derbas dibe, Bajarê ku weke ronahiya civakan, ronahiya dîroka her kesî, bêhna her civakekê ji wê dekê dihat, îro ro bêhna xwînê ji wî bajarî tê, bêhna duziyê ji wê dekê tê, guhertina demografî li wî bajarî tê rodane, destdirêjî li hemberî civakê li wê dekê tê kirine, em bibêjin çeteyên, malbatên çeteyên xwe li wan bajarê Serêkanî hatiye bicîkirine. Dîroka vî bajarî Ya ku di dîroka mirovahiyê de mohra xwe lê lîstiye, dîroka Mîtaniyan û temaşevan jî tev de dizane, çanda Tulhelefê çanda ku pêşengtiyê ji bo mirovahiyê re kir, îro çete li li bajarê Serêkaniyê, li li bajar li bajarokê Tilhelefê bi temamî xewn û xeyalên vî bajarî hatiye dizîtin. Rastî jî jiyan em dikarin bêjin jiyan îro li Serêkaniyê hatiye rawestandine. Jiyana çeteyan her roj ku bê şer derbas bikin tune ye. Her roj ku ji hevdu bikujin tune ye. Bawer bikin ez dixwazim vê jî bibêjim. Gelê me yê welatparêz yên ku li Calan Pînar ango li Serêkaniya Serxetê jiyan dikirin di dema Rêveberiya Xweser de bi xwe wê yekê tînîne ser ziman. Dibêjin dema ku YPG, YPJ Rêveberiya Xweser di bajarê Serêkaniyê de bû, Em jî wekî sînorê Bakurê Kurdistanê di nava ewlekariyê de kê me jiyan dikir. Tap, top li me nediketin, tang li me nediketin. Lê ne tenê îro em bibêjin Serê Kaniyê hatiye dagirkirin. Serê Kaniya Serxetê ango bi tirkî jî cin caran Pînarê jî nerehetiya xwe tîne ser ziman. Ew bi xwe jî tîne ser ziman, di nûçeyên wan de jî derdikevin. Rojane ev bajar çete bi hev dikevin. Di nava bajarê Serê Kaniyê de top li Serê Kaniya Serxetê dikeve. Ev yekê di xwe jî gelê Caran Pînarê, gelê Serêkaniya Serxetê dibêjin, me me dema rêveberiya xweser yek fişegek jî li Serêkaniya Serxetê ket. Li îro dema ku çeta ew bajar dagir kirine, qaşo dewleta Tirkiyeyê ku dema bajar dagir kir bi navê pêkanîna hîzameke ewlehiyê ango em bibêjin mentiqekî amin ji xwe re ava bike, ew çargoşeyeke ewlehiyê ji xwe re ava bike. Li rastiya dewleta Tirkiyê û rastiya ev komên çete îro li bajarê Serêkaniyê derkete holê. Bawer bikin zarok ji wan xilas nabin. Beriya sê rojan zarokekî neh salî ji alî çeteyên dewleta Tirkiyê destdirêjî lê hatiye kirine. Hemû pîvanên bêexlaqî, hemû kiryarên ku rastî jî di sedsala bîst û yekan de ne qanûnên navnetewî, ne zagonên cîhanê, ne jî exlaqê însan û wijdanê însanan qebûl dike li vî bajarî tê jiyan kirine. Heta ew çeteyên ku li vî bajarî bi xwe jiyan dikin li Serêkaniyê li benda derfetekê ne, ger ku Tirkiye derfetekî bide wan wê bi xwe ji bajarê Serêkaniyê derkevine, wê bi xwe jî ji vê dagirkeriya Tirkiyê xilas bibine. Ew bi xwe jî gihiştina vê rastiyê ye ku Tirkiye wan ji bo berjewendiya xwe bi kar anîn. Tirkiye ji bo destekdayîna xwe, ji bona ku projeya xwe ya li serê kaniyê li dijî Kurdan, li dijî Ereban hatine bikaranîn. Ew bi xwe jî êdî gihiştina vê qenaetê. Ji bo êdî cîhan jî û hemû xelkê serê kaniyê dizane ku ev kiryarê ku hetanî dewleta Tirkiyê di serê kaniyê de hebe, ne mumkin e yek kesek ji xelkê serê kaniyê vegere, ne bi Kurdê xwe, ne bi Erebê xwe, bi hemû pêkhatên wê. Em tev de jî dizanin jî tişta ku li Efrînê îro rû dide bi televîzyonên we de jî dibe nûçe û belav dibe, ji aliyên raya giştî jî tê belakirin. Gelê wê kî bikaribe biçe vî bajarê Serêkanî û jiyana xwe têxe xeterê. Yanî jiyan li vî bajarî hatiye bi temamî rawestandine. Kesê ku ana li wir jiyan dikine jî min weke got jî û têkiliyên me jî bi car caran bi wan e jî çêdibin jî. Bin bawer ku em li benda bes derfetekê ne ku ji vî bajarê ku rastî jî jiyan tê de nehatiye jiyan kirine ku dema êrişa dewleta Tirkiyê hatiye bi ser wan de jî lê ew jî bi darê zorê ji aliyê dewleta Tirkiyê li van bajaran bi cih bûne. Ez dixwazim vê jî bibêjim Tirkiye îro dixwaze bajarê Serêkanî wekî bajarekî Tirkmenan bide diyarkirin. Beriya mehekê jî zêdetirî 32 malbatên Tirkmen yên ku ji tevahî navçeyên Sûriyê li bajarê Serêkaniyê Li taxa Zerdeşt, li taxa Ronahî bi cî kirin. Çawa ku îro plana xwe li Kerkûkê weke bajarekî Tirkmenan da diyarkirin, li Serêkaniyê jî dixwaze vê plana hanê weke Tirkmenan bide diyarkirin. Ji xwe helwestê helwesta gelê Serêkaniyê û em wekî Komîta Koçberên Serêkaniyê helwestekî me aşkere derket ku îro dewleta Tirkiyê Dixwaze nufîsa vî bajarî bide guhertin, lê em tev de jî dizanin wê neçe serî. Her çi qasî ku ana dewleta Tirkiyê ev çar sal ser dagirkirina Serêkaniyê re derbas dibe, lê gelê Serêkaniyê berxwedana xwe nedaye sekinandine. Ew hêviyê xwe qut qut nekirine. Ew baweriya xwe qet bi hêza xwe qut nekirine ku em ê bi careke dinê bi wê bi hêza xwe, bi fikr û ramanê Rêber Apo bi hêzeke hîn dehqat xurttir em ê vegerine Serêkaniyê û dîsa jî jiyana vî bajarî nuh bikine. Ew kirasê ku Erdogan dixwaze li bajarê Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê ew kiras lê nayê. Dibe ku însan bizanibe ev bajar bikaribe dîroka xwe rastî jiyan bike ku ew jî vegera xelkê wê û neştecihê wê yê resen e. Îro sazî û dezgehên navnetewî jî dizanin jî ku ev grûpên li îro serê kaniyê dagir kirine xeter li ser wan e. Çawa ku dibêjin DAIŞ xeteriya wê li ser tevahiya cîhanê heye, di nerîna min de kesên ku serê kaniyê û Girê Spî û Efrîn jî dagir kirine DAIŞ'ê duyemîn in, heman bîrdozî ne. Di cihî tenê hatine perwerdekirine ku Erdogan wan perwerde kiriye, xeteriya wê jî li ser hemû cîhanê jî heye. Baş e Birêz Mihemed. Em ê careke din vegerin ba te. Yanî Birêz Silêman te jî di nava gotinê xwe de te behsa gelek planan kir ku dijminê gelê deverê dijminê Kurd di ser miletê wê de aniye ku vî miletî ber bi tehlûkê ve bibe, vî miletî tune bike. Lê em dinêrin li aliyekî din jî li hemberî kûrkirina tecrîdê gelê Kurd û rêbertiya xwe li ber xwe dane. Yanî û serî netewandine. Hûn vê yekê çawa dibînin? Helwesteke çawa li hemberî vê berxwedanê û nîşan didin? Rastî weke em tev zanin ji roja yekemîn a komplo ve miletê Kurdistanê serokatiya xwe bi tenê nehişt. Di destpêka komplo de em tev zanin Xeleka ji agir keç û xortê Kurda, keç û xortê vî miletî li dora serokatiya xwe çêkirin, heta dextek li dewleta Tirk û va hêzê hin ha kirin ku ew ji biryara îdamê xistine a hepsa muebbet. Dîsa jî ji me îro tê xwestin weke miletê Kurd em tekoşîna xwe bilindtir bikin, zêdetir bikin. Em timî di hundirwê çalakiya û fealiyatê ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo û em dixwazin jî di dawî de weke bangekê Bangekê ji miletê xwe yê Bakurê Sûrî re û ê Rojava taybet bi Kurdê wê, bi Erebê wê, bi Siryanê wê ev çalakiyê niha rîsçalakiyê ku têne lidarxistin ji bo yek jê şermezakirina komplo, a dî şermezakirina tecrîda ser serokatiyê, xwestekê xwe bilind bikin bi azadiya fîzîkî a Rêber Apo li hemû qada bi hêz Tevlû va çalakiya bibin, hêza xwe şanî cîhanê bikin, yekîtiya xwe bi serokatiya xwe re ji cîhanê tevî re bi rengekî resen bidine xuyanîkirin, ji ber em tev jî zanin û miletê me jî wê rastiyê baş nas dike, jiyana birûmet jiyana bi Rêber Apo re ye. Em negihiştine azadiya fîzîkî a Rêber Apo, em ti cara xewna jiyana bi rûmet nebînin. Wextê em slogan dihildin wek miletê Kurd bê serok jiyan nabê, rastiya wê ne jiyana biyolojî, Jiyana bi rûmet a layîqî mirova, layîqî însana bê wê em qebûl nakin. Û simbola vê jiyanê. Rêbertiya me ye. Fe ji vê yekê jî çi tiştê ji me werê xwestin li gor fikr û felsefa Rêber Apo, çi çalakiyê werê xwestin em ê bikin û em ê timî ser piya bin heta em bigihina azadiya fîzîkî a Rêbertiya xwe. Baş. Gelek spas ji bo te birêz Silêman. Pirsa xwe ya dawiyê me ji birêz Mihemed Haco jî bikin. Em ê binerin helwesta wî, banga wî jî derbarî vê yekê de çi ye. Birêz Mihemed di dawiyê de vê pirsê ji te bikim yanî pêwîst e gelê Kurd û azadîxwazên cîhanê ji bo pûçkirina planên hêzên komploger yên bêjin tekoşîneke çawa gereke ji bo azadiya serok bidin meşandin. Di nerîna min de weke ku Birêz Silêman got, çawa ku komploya navnetewî navnetewî bû, dibe ku berxwedanên tekoşînek ji navnetewî bê kirin. Yanî li ser asta Kurdistan û derveyî Kurdistanê bê kirin. Sedsala 21 ya ku em ana tê de ne, rastî jî ez ewqasî bawerî, ewqasî hêz hene jî ku Gelê Kurd û dostên wê, dostên aştîxwaz yê ku rastî jî dixwazin jiyanekî azad û bi rûmet jiyan bikin, li ser piyan in. Yanî em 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 çalakiyên derve pir dişopînin. Ne tenê gelê Kurd, her gelê ji bo azadî û ji bo tecrîda li ser Rêber Apo bê şikanandin li ser piyan e. Ez dixwazim vê yekê jî bibêjim, îro li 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 kampa Serêkanî, li kampa Waşokanî ji heft ji heft salî hetanê heftê salî bi dirûşmeya ku Em ê bi tekoşîn û berxwedanê tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin û serê kaniyê rizgar bikin, bi hezaran kes tevlî vê meşê bûn. Helwestekî pir berxwedêr hate nîşandan. Gelê Rojavayê Kurdistanê ji îro ve ji destpêka meha cotmehê de xwe amade dike ku helwestekî pir di sala 2023 de ji raya giştî re bide diyarkirin ku em ê qet tune nebin. Ew ê nikaribin azadiya Rêber Apo, azadiya gelan tune bikin. Rast e dibe ku ji aliyê hêz û ji aliyê em bêjin çekdarî û ew silehên di dest we de hûn ji me bihêztir bin lê em bi fikrê xwe, bi îradeya xwe, bi baweriya xwe li hemberî van êrîşên dewleta Tirkiye û li êrîşê hemû ku kesên hevkariya dewleta Tirkiye dikin em sekinin. Ji bo jî ji gel tê xwestin her kes destê xwe dêne ser wijdanê xwe. Êdî bes e. Em ê heta kengî gelekî bindest bin? Em ê heta kengî bihêlin hêzên navnetewî li ser me pîlanan bidin meşandin? Hêzên navnetewî kaxeza kaxez û doza gelê Kurd wekî kaxezekî ji xwe re bi kar bînin. Îro gelê Kurd ji ji berê hişyartir bûye, îro gelê Kurd ji berê xurtir bûye û tevahiya gelê cîhanê jî di serî de jî Kurdan yanî. Îro gelê Kurd xwedî rêber e. Lazim em xwedî bêtir li rêberê xwe derbikevin. û em bi hev re bi yekîtî banga min ji her Kurdê, ji her partiyê Kurdî re nakokiyên siyasî em çiqasî deynin alîkî her tim bangawaziya Rêber Apo yekîtiya gelê Kurd bû, yekîtiya gelan bû. Em bi hev re bikarbin van tecrîdan li ser Rêber Apo tune bikin, em bi hev re bikarbin planên dewleta Tirkiyê pûç derbixînin. Di nerîna min de bê yekîtî em ê nikaribin neçine serî. Ez dixwazim wekî wekî penaberekî serê kaniyê jî, wekî xelkekî serê kaniyê jî, Banga min ji bo Kurdên welatparêz in jî, kesên ku heta niha jî çavê xwe ji kiryarên dewleta Tirkiyê re digirin ku tiştên ku li serê kaniyê dikin, tiştê ku îro li serê Kurdan dikin mixabin mixabin jî li Başûrê Kurdistanê jî hikûmeta Başûr di serî de ji Qetepê hîn jî piştgiriya xwe li van dewleta Tirkiyê re dikin em bang dikin wekî ez wekî kesayetekî Kurd bang dikim destê xwe nedine xûnxwarê Kurdan. Dengê qîrina Mihemedê Serê Kaniyê we bihîst. Êrîşa li ser Serê Kaniyê we qet wijdanê we nehisiya hûn destekê îro didine Tirkiyê, hûn rasta rast bi hevkariya Tirkiyê re êrîşî li ser herêmên parastina medya dike, êrîş li ser Rojavayê Kurdistanê dike, êrîş tecra li ser Rêber Apo berdewam dike. Dîrok rehm nake. Dîrok her tiştî dinivîsine. Ji bona ku dîroka her kurdekî welatparêz spî bibîne, dîroka wê rûperên berxwedanê ji bo her kesî vekiriye, ji bo ku em dîroka xwe bi berxwedanê careke din ê zindî bikin, berdewam bikin, ew jî xwedîderketina li Rêber Apo ye, bidawîkirina tecrîda li ser Rêber Apo ye, şikanandina komploya navnetewî ye û bi hev re em kar û xebatê bikin ji bo ku herêmên xwe yê dagirkirî, Serê Kanî û Girê Spî û Efrînê jî rizgar bikin. Gelek spas. Mêvanên rêzdar ew jî Silêman Îsa, endamê Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Ocalan a Sûriyê ku tu li stûdyo mêvanê me bû, spas ji bo mêvandariya te. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Her wiha birêz Mihemed Haco em spasiya te jî dikin, endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Dirya Skaybîr e, ew jî mêvanê me bû. Spas dikim. Gelek spas ji bo we. Belê. Temaşevanê me em jî van analîz û helwestan gihiştin dawiya xeleka xwe ku mijarê me jî komploya navnetewî ku di nehê cotmeha sala 1998 de li dijî Rêber Apo hate destpêkirin û di heman dîrokê de di nehê cotmeha 2019 de êrîşê li ser Serêkaniyê û Girê Spî hate kirin. Ev mijarê xeleka me bûn. We jî dîtin bê me bi çi rengî mêvanên rêzdar re analîz û helwestê xwe anîn ziman. Heta xelekeke din hûn bimînin di xweşiyê de.